Şaredariya Gela Bajarê Kobanê dest bi projeya kevirkirina peyarên taxa Kobanê ya nû û danîna daran her wiha ronîkirina taxê kiriye. Li gorî Hevserokê Şaredariya Kobanê Fewaz Ehmed di nava projeyê de wê kevirên anterlok li peyarên taxa Kobanê ya nû bi cih bike. Paşê dê rê werin qîrkirin, dar li naverasta peyaran werin çandin û kolanên taxê jî dê bi ronî bikin. Proje wê li ser 9500 metreyî be û dê şaredarî kevirên anterlok bi dirêjahiya 2500 metreyî deyne. Hevserokê Şaredariya Kobanê Fewaz Ehmed da zanîn ku proje di çarçoveya plana şaredariyê ya 2025 an de tê pêkanîn û di heyama du mehan de jî wê bi dawî bibe. Wekî projeyê 2025 her kes zanî me dest pê kirine. Lê ema hefta ku bûye me li taxa ne Şehîd Barîn projeyek dest pê kiriye. Ew jî projeya Resîf û Redîfan e û her wiha enterlok jî heye. Dirêjî projeya me 9500 mîtro ne û enterlok jî zêdetirî 2500 mîtro wê enterlok were danîne. Piştî wê merheleyê din hene. Merheleyê din jî wê teswiye çêbibe ji erdê re. Piştî teswiye çêbibe hecer mikeser têkeve û ku em kanibin jî zift bikin. Pîlanê me 2025 me jî re zift jî rakiriye. Proje wekî projeyekî nû em kanin bijin li Kobanê tê tenfîzkirin. Carê yekê ye kevirê resîf ê bi renglî tê pêkanîne tenfîz dibe. Her wiha enterlok jî û enterlokê ew jî renglî ê milewn ew jî pêk were ye. Zaten Kobanî ne her kes zane piştî şerê Kobanî hate avakirin. Demek bûbû hazretî wê dihate kirin. Lê îsal mizgîniya me ji gelê me re yanî heta em bibêjin piranî taxên bajarê ne wê enterlokê xwe jî, resîfê xwe jî û zifta xwe jî wê çêbibe. Û piştî ku em vana merhelan biqedîn zaten merhela ku em karibin dara biçînin, munasîfatê hane ku na em çêdikin em dar biçînin. Piştî daran jî zaten eynî îsal de me bernamc rakirî em e rûnahiya wê çêbikin. Wê amûdê înarê jî werine çêkirin. Ew jî bi rengekî ne, bi rêbazekî ne, ne wekî li derê din ku me tenfîz kirin bi rengekî teqlîdî hinekî ew jî projeyekî nî em carê yekê pêk bînine.